Arkitase Tarantoyi. Beri zayne dinavera salên 428 û 347 de jiyaye û bi navê Arkitase Tarantoyî jî tên askirin. Matematikzanê Pisagor Paris, destûrmendê dewletê û fêlzof. Hevalê Platon bûye. Heft çaran wekî serfermendarê bajarê Torontoyê hatiye hilbijartin. Tê gotin ku kevokeke mekanîk a ku bidûkelê dixebite îcat kiriye. Di nav loda Pisagor Parêzan de ciyê xwe girtiye. Her çukasî piştî Sokrates jiyabe jî di nav loda fêlzofên beriya Sokrates de tê hesbandin. Wekî tê zanîn, Pisagor Parêzan gerdûnê bi rekûpekiyekî matematik şîrove kirine û bi vê yekê re jî xwe gihandine ferasetparêzî, ango sezgîparêziyek û mîstîsîzmê. Berevajiya romanên Demokritos, Pisagor Parêzan gerdûnê bi maddeyê re yek hesebandine û gotine ku sehekên mirovî neewlene û meriv dixapînin. Her wiha dîsa gotine ku bi destan yan jî bi sehekên mêyên din em nikarin nesneyên rastexîn binasin.